Di 22 meha dehan sala 2018an çekdarên ser bi PYD ve nûçegihanê ARKê Ehmed Sofî li bajarê Dêrika Rojavayê Kurdistanê girt û berev ciheke nediyar ve bir. Piştre daxuyaniyên dûr ji rastiyê li ser wî û dezgeha ARKê sepandin ku ji aliyê asayîşa PYD ew daxuyanî derket. Tê de tometên dûr ji rastiyê wek têkilî û peywendiya dezgeha ARKê bi sêxuriya Tirkiyê re heye û kar ji bo eşkerekirina nehêniya leşkerî yên xalên YPGê belav kirine. Lê li gor çavdêran dibînin ku di her şerekî de xerqek anku derbasbûnek ne rewa di nav wan de hebû. Nexasim hebûna berpirsên Ereb û Turkman û pkk di serkirdayetiya YPG û QSD'ê de ku di dema vediqetin nehênî û planên şerê wan eşkere dikin. Telal Solo ku bi koka xwe Tirkmanî ye wek berdevkê giştî yê QSD'ê bû. Dema ji QSD'ê veqetiyabû, nehênî û planên gund û navçeyên Efrînê radestî berpirsên Tirkiyê kiribûn. Di pêncê meha nihan Emîdê ji Qesedê cudabûyî Husameddîn El Ewak nehênî û zanyariyên derbarê şerê Efrînê eşkere kiribûn. Ew jî di dema beşdarî di bernameya Bil Erebî ku ragihandibû ku 40 ji serkirdeyên pkk têkilî û peywendiya wan bi sêxuriya Tirkiyê re hebû û tunel û xendeqên ku di çarçoveya heft salan li Efrînê hatibûn kolandin, plana wan di destpêka şerê Efrînê de li cem Tirkiyê bûn. Serbarî zanyariyên din yên metirsîdar derbarê çawaniya firotina Efrînê eşkere kiribû. Li gor çavdêran ku tometên li ser ARKê hatine sepandin tenê PYD dixwaze li ser neserkeftina xwe bigire û xerqa rêveberiya siyasî û leşkerî romar bike û nimûneyên Silo û Ewak û 40 berpirsên pkk li Kurdistana Sûriyê baştirîn nimûne li ser xerqa di leşkeriya wan de dirust bûye. Lewma bi tometên wiha arasteyê dezgehên ku nehêniya karê wan û hemahengiya wan bi rejîmê re û Tirkiyê re radibin dikin. Nexasim Dezgeha Azadiya Rojavayê Kurdistanê ARK ku bûye armanca PYD û pkk û malpar û dezgehên wan.